Nefez, Selef. Li Helebê hîn çalakvanan ragihandin ku firokeyên rejîmê taxa Hulluk bi hejmarek bermîlên teqîner armanc kirin û di encamê de pênc sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hinên din birîndar ketin. Her wisa hîn jêderên tenduristî diyar kirin ku texmîn heye ku hejmara qurbaniyan zêde bibe ji ber ku gelek birînên dijwar hene. Di heman demê de taxa Ensarê jî rastî topbarana firokeyên rejîmê hat, bê ku agahiyên bêtir derbarê vê yekê werin naskirin. Hevdem li başûrê gundewarê Helebê tevgera Ehrar El Şam a ku bi ser Artêşa Azad ve girê Mehrûqat kontrol kir, Her wisa û li gorî daxuyaniya tevgerê ku îro di danê sibê de li derdora bajarokê Wudêhî pevçûnên tund di navbera hêzên wê û leşkerên rejîmê de qewimîn û hate zanîn ku Ehrar Şam girê Mehrûqat yê stratîjî bi tevahî kontrol kir. Toreya Heleb News diyar kir ku di encama vê operasyonê de 12 leşkerên rejîmê hatin kuştin û gelek ziyanên madî gihane wan. Li aliyekî din li rojhelatî gundewarê Hemayê hîn jêderê meydanî ragihandin ku li ser riya di navbera Esraya û Xenasir de şerekî demî di navbera hêzên rejîmê û çeteyên DAIŞ'ê de rû dide û li gorî heman jêderan ku di encama van pevçûnan de gelek kuştî û birîndar ji her du aliyan ve ketin. Tê zanîn ku riya di navbera Esraya û Xenasir de navçeyeke stratîjî ye. Ji ber ku ew Hema bi rojhilatê gundewarê wê ve girê dide.